İsal kuraklık hatiyi. Av tüneyi. Zevtun ne başın. Güç aşkın. Am ave dixwazin. Kes avê nîne. Ha berê dünyaca zevtûnê derîkê ünlü ye. Me merkez jîsten, me madalya jîsten. Heqîqî zeytinyağı derîkê dünyaca ünlü ye. Zevtûnê wê ünlü ye. Ama îsal kuraklık derbas bûye, av tune ye, îsal perîşan e. Em avê dixwazin, wekî de em tişkî naxwazin. Zevtûna baş normal e. Mesela kilo wan bi 200 diye. Xelkî zêde din, em erzan didin, em vê bira milletê me bixwe. 40 sal, 50 sal ez vê îşî dikim. Baxçeyê min e, sê çar dolmê min e. Em nav yaşamış dibin. Av tune, kuraklık e. Geçima însanê me geleka ser zewtûna ye. Ew ji zewtûn tune tev eş bû, kuraklık e, av tune. Milletê me tî birçî, em diharin batiyê dixebitin.